Sala 2021 saet 11 û 10 deqe ye. Çeteyên dewleta Tirk a dagirker êrîşê gundê Mehelek, Muxayîm û rêya Emkar dikin. Şervanên Qesedê, YPG, YPJ jî li hemberî van êrîşan bersiv didin. Erebeyekî wê yê doşka hate îmhakirin. Şer û pevçûn berdewam e.